Huvellezî fissemâi îlahun ve fil arzî îlahun. Allah Teala dibê di asîmana de jî îlah ez im, yonetici, rêveber û mebûd ez im û di erdê de jî îlah dibê ku ez tenê bim. Çênabê ku ji min pê ve la îlahe îllallah. Ji min pê ve tu îlahê din dibê ku min qebûl nekin. Îlah ez im, rêveber, yonetici ez im, mebûd ez im. Subhanallah belê vêga wextê çaxê peygamberê me de vêga kete aqlê min ew muşrikê wir ê ku duşmanê peygamberê me bûn aleyhissalatu vesselam Ebu Cehil Ebu Leheb wana ke Xwedê red nedikirtin yanî îlah yanî Allah qebûl dikirtin digotin Allah dinyayê xuluqandiye baranê tên weke vêga got ama heyata me ber mudahale neke yanî çilo heyata xwe em ê meşênin tîcaret em ê çilo kin li gora xwe em ê çêkin ama Xwedê fê fi sema îlaha yanî sema de Xweda ye em erdê de ber mudahale me neke. Aslında îro jî zaf mesela ê ku ev însanê ku laiklik pey laiklik de diçin eynî wilo difikirin. Dibêjine tebî Allah va nake çêkirtiye Allah devê wa de heye yanî înşallah maşallah Xwedê çêkirtiye ama heyate şerîat ber newê. Çünkü şeriat asla ber newê. Ama Müslümanız elhamdülillah ama şeriat gelmez. Yani şeriat ber newê. Ama insan çima wilo dibêjin? Yani weke got dibêjine şeriat tişkî sert e, tişkî neqenc e, tişkî destê hemû kayê qut kê, ew ê hemû insana kuje. Ama demokrasî işte hurriyet e, heqê insana ye, heqê ziman e, heqê fikir e. Ama ne wilo ye. Rast e ne wilo. İnsanê müşrik yani Xwedê red nake. Yani müşrik Xwedê qebûl dike û nahêle Allah heyata wî de hemû devera de mudahale bike. Dibêje tek cihê mêjê û rojiyê de Allah heye û nava baran û kî baranê tênê hemû çî Xweda ye ema heyata min çilo ez bimeşim, çilo ez bizewicim Xwedê nikare bişte. İşte ev müşrik e. Rast e. Ji roja ewil de Ti kafirekî hebûna Allah Teala got bê Allah tu nê red nekirina. Wî erd û asîman xuliqandiye an ne ev red nekirina. Allah Teala di gelek ayete de dibêje ve le în seeltehum men xeleqes semawati vel arz leyqulunne Allah. Dibê heke tu ji wa bipirsê ma kê erd û asîman xuliqandiye afirandiye ji tunebûnî çêkiriye ew bi xwe wê bibêjin muheqeq leyqulunne Allah wê muheqeq yê bê ne bi şek û şibe ji wê bê Allah Teala wa xuliqandiye. Ê wekî ku Allah Allah her du asman xuliqandiye ê çima naxwe hûn îlahtiyê nadine wî bi tenê hûn xwe dikine îlah hûn îbadet ji wî tenê re nakin. Êdî ji xwe heta bibe muşrik mana muşrik yanî ku şirîka ji Allah re çêdike. Ku hebûna Allah qebûl neke ji xwe şirk jî çênabe. Yanî her muşrik îmana wî bi Allah heye. Lê bi hebûna Allah heye. Îlahtiya Allah qebûl nake, yekî dît ke îlahê xwe eva bi vê nake şirk ha bi vê çêdibe. Yanî her muşrik otomatîkmen hebûna Allah qebûl dike. Yanî miletê me dibê qey Got hema navê Allah bêje bê Allah heye xwediyekî vê kaînatê heye navê wî Allah wî em çêkirine wî em xuliqandine wî erd û asîman xuliqandiye êdî tu nema jê re karê bêjê kafir. Tu nikarî jê re bêjî muşrik niha. Hebûna Allah Teala qebûl bikê jî. Heta hemû pêxemberê wî qebûl bikê jî. Kîtaba wî hemûa qebûl bikê jî. Got herfeke tenê, emrekî tenê, nuqteke tenê ji vê Quranê red bike bê wela ev ez qebûl nakim dîsa bû kafir. Lewra Allah Teala dibê efe tu'minûne bi ba'zil kîtabî we tekfurûne bi ba'zil. Ma gelo hûn hinek kîtabê, tişne ji kîtabê hûn qebûl dikin û tişna jê hûn înkar dikin. Wextê ku hûn înkara yekî wekî înkara hemûa ye. Mesela Allah Teala behsa qewmê Hûd pêxember, Lût pêxember, Nuh pêxember kir, dibê vana înkara hemû pêxembera. Înkara hemû pêxembera kirin. Yaw ji wî qewmî re pêxemberekî tenê hatibû. Mesela qewmê Lût pêxemberê xwe yê Lût tenê dîtibûn ew tenê înkar kirin. Ê Nuh pêxember Nuh tenê înkar kirin. Ê Allah Teala çima ji qewmê Nuh re ji qewmê Salih re dibê Resûl hemû înkar kirin? Ma hemû Resûl nedîtine kî? Lewra înkara yek Resûlî weke înkara hemû Resûla ye. Înkara yek ayeta Allah Teala weke înkara hemû kitabê Allah Teala ye. Êdî bi vênakê însan dibe muşrik, însan dibe kafir welew tişna qebûl bike û tişna qebûl neke jî dîsa ji vê re tê gotin kafir û heqê hakimiyetê ji xeyrî Allah Teala bide hinek kesê dinê bû muşrik. Çima îro ev mesela mesela yanî însanê ku vê gavê nake his bike fitrata wî temîz bê ev nake yanî zehf mantiqlî ye jî yanî însan vê nake qebûl dike. Çima îro însan va nake qebûl nake yanî çima mesela camî mesela camîn hene va tişta behs nakin. Hîç ser va qoniyê evê wilqasî muhîm yanî ê ku neqeba cennet û cehenem, heyat û mirin yanî diştexilê wilqasî muhîm ser wa naştexilin. Çima camîn hene? Esla mesela taxût yanî naxine devê xwe de. Îro mesela vir vêga camiya camiya tewhîd de ne elhamdulillah ev camî ke ama her camî camî ye. Hani hinek hene dibêjine mesela camî camî ye. Bi rastî camî camî ye yan Xwedê Qur'an de deverkê de dibêjê me hemû camî ne wekin. Yanî vêga mesela tu nikarî bêjê pîrek pîrek e. Tu nikarî hemû pîreka re bizewicî. Çima? Çimkî mesela Jinên hene pîrek hene tu karî ware bizewicî êdî heram e tu ware bizewicî mesela xaltîkê te mesela zarok keçê te bin xwê te bin tu nikarî ware bizewicî yanî pîrek ne pîrek e tu dever heram e deverkê helal e yanî suala min hemû camî camî nin yên camî nihen şer jî ne yanî camî ne qenc in yanî berek nekevê wir de. Belê. Yanî mescid dirar. Belê. Vêga Mescid mala Allah Teala. Cihê secdê. Bi rastî erda Allah Teala ji ummeta Muhammed re aleyhissalatu vesselam pêxember dibêje dibê Allah Teala erd ji min re hemû kiriye mescid. Haydî di wê erdê de êdî deverine xusûsî bi taybetî ku hatine veqetandin ji mescidê re. Di İslamê de mescid di beşê, di qismin hene. Mescida teqwayê heye ya ku li ser teqwaya parastina Allah Teala hatiye avakirin bingehê wê temelê wê. Mescid teqwa ya ji bo îbadetê Allah Teala tenê îbadet ji Allah re bikî û mescida dîrar Mescid zîrar yanî ji bo zerarê zerara İslamê. Feyda wê ji Îslamê re nîne. Di sûretê Tewba ayeta 170 de heval vê de Rabbê Alemê dibêje çi? Dibê wellezîne ittexezû mescîden zîraren. Awan kesê ku mescidek girtine ji bo zerardainê. Ji bo zerarê bidine Muslimana û Îslamê û we kufren û ji bo kafirtiyê we tefrîqen beynel mu'minîn û mu'minan jev cuda bikin, jev ferqe ferqe bikin û we irsaden û da bibê cih haziriyek, bibê weke qerargehekê, weke cihekî ji kê re? Lîmen haraba Allah ve Rasûlehu min qeblu ji wî kesê ku berê herb bi Allah û Resûlê wî de dikir. Yanî mescidekê digirin, ciyekî diveqetênin ser navê mescidê ji bo ku bibê qerargehek, bibê cî sekneke, kontroleke ji wî şexsê ku herba Xwedê û Resûl dike. Naxwe em ê ev muhîm e. Çi mizgefteke ku Ne di xizmeta Îslamê de bê. Di xizmeta wan kesê ku herbê bi Allah û Resûlî wî de dikin. Yanî di bin kontrola wan kesa de bê ew bû Mescîdû Dîrar. Yanî ev mescid bê karê didê Îslamê an karê didê wan însanê ku li hember qanûnê Allah Teala qanûn û nîzama çêdikin. Îro halê hazir ba me ne çi ji Ewropayê ye. Em ê li ser dewletê xwe yê Rojhilata Navîn mêzênin. Ev dewletê Rojhilata Navîn hemû jî mescid di wa de hene. Heta bi destê dewletê mescid tên avakirin van dewleta. Û ji hêla dewletê ve îmam, muezzin têne şiyandin û maaş jî ji wan re tê dain. Hew ev mescid, evan mizgefta xizmetê ji İslamê re dikin, a bin kontrola İslamê de ne malayê wê camiyê. Li gorî xwestina xwe ayetekê hedîsekê karê vekê û bixwênê yan bin kontrola wê sîstema layîq û demokrat de ne. Ew dewleta layîq û demokrat herbê bi Allah û Resûlê wî de dike. Çawa herbê bi Allah û Resûlê wî de dike? Di wê meclisa xwe de, di wê dewleta xwe de gotiye bila dîn eleqa xwe min newênê û bila demokrasî be yanî hakimiyet, qanûnçêkirin bê qeyd û şert bila ji milet re bê. Milet jî bila bike destê me de. Ê ava te bi Xwedê û Resûl re te herb kir. Û ev camî jî, ev Quran qursî jî, ev tiştê goye şîar û sembolê îslamî de di bin kontrola te de ne. Ê naxwe bû mescid û dîrar. Li wê dirê ayeteke ku hedîseke ku ew dewlet pê bêşê, pê adiz bibê, piştî ku tu nikaribê bêjê, yeke ku li hesabê bibê û tu bibêjê, ê nexwe eva bû kete bin kontrola wê de bû irsaden. Min ev muhîm e. Ve irsaden limen haraba ve resûlû min qeble. Haziriyeke jê de, di bin kontrola wî de ye. Ev hingî bû Mescid-û Dîrar. Îro halê hazir zehfê piranî van mescidê me yê Rojhilata Navîn got bin kontrola van dewletê dinyayê de. Hemû dewlet ê Ereba bin, ê Tirka bin, ê Farisa bin hîç ferq tune ye. Evane hemû jî di bin kontrola wan dewleta din ew dewlet dewletê layîqliqê ne girêdayiyê bi dewletê Ewropayî bena, dewletê Amerîka û bi Îsraîl ve va dewletê. Henêba di bin emrê wan de tamam zahiren navê wî.